Dem baş temaşevanên hêja bernameya xarina malê em li pêşberî we ne. Xarina me îro milûxiye û birinc e. Ji bo ku em milûxiyê çêbikin ji milûxiyê re guşt divê zeyt e, sîr e, xwê ye, kizber e û lêmûn dizî. Em ê aniha milûxî te dî hişk e, em ê milûxiya xwe nerm bikin. Ji bo ku em nerm bikin û bidin alî em ê avê têxin ser de. Em ê milûxiya xwe bidin alîkî û goşt hazir kin. Divê em devê wê jî bigirin ji bo nerm bibê. Çêkirina milûxiyê em dixwazin hindekî li ser biaxivin çêkirina milûxiyê her kesik wek me got cûr bi cûr tê çêkirin. Hindek kes jê goşt dikelînin û dixwin nav de ez diqelînim. Ez goşt diqelînim û dixim nav milûxiyê de. Bi xwe milûxî xwarinekî xweş e lê xwarinekî ji vistana ye. Yanî ji vistanê tê çêkirin. Bi xwe berhema wê havîna tê çêkirin, havîna me re dikarê wê bînê û hişk bike. Ema xwarina wê, çêkirina wê civistanê de bêhtir tê çêkirin. Bi xwe çêkirina milûxiyê me got her hindek bi cûr bi cûr tê çêkirin. Bi xwe yanî tê de goştê ferûca bêhtir xweş e. Lê bi goştê heywana jî tê çêkirin, bi goştê kevrûşka jî tê çêkirin. Û milûxiyê cûr bi cûrê wê tê çêkirin, hindek jê wek şorbe jî tê çêkirin, bêhtir hûr ew jî tê çêkirin. Û yanî niha em ê goşt hûr bikin, yanî goştê wê adî wesat tê hûrkirin, ne gelkî hûr hûr û ne gelkî girs jî. Belê hevalina ev ya wek rih e, em ê vê bavêjin. Em ê niha goştê xwe vala kin sînî. Em ê niha li milûxiyê binêrin ka hazir bûyî nebûyî. Şixulê 10 deqa ji milûxiyê re divê ku hazir bibe. Hîna milûxî jê re divê. Em ê niha dest pê bikin milûxiyê çêbikin. Ma va goşt hazir e. Em ê goşt biqelînin. Ji bo ku em goşt biqelînin xwayê jê re divê. Em ê niha dest pê bikin heta milûxî hazir bibe. Temam hevalino em ê niha goşt biqelînin. Erê hevalino li gorî goştê me şixulê kevçik xweyê me xistê de. Niha ewil em ê bê bê zeyt biqelînin. Heta hindek ava xwe berdê û ca piştre em ê zeytê têkin. Em ê xazê piçikî hêdî kin ji bo ava xwe berdê. Ji bo miqilk jî neşewitê. Niha heta goşt çêbibe divê em milûxiyê bişûn. Sê çar cara divê em milûxiyê bê şuştin. Temam hevalino me niha milûxiyê paqij kir, me sê çar ava şuşt. Va hazir e. Em ê niha li goşt binêrin ka çawa bûye û em ê dest bi milûxiyê bikin çêbikin. Destpêka ewil ku em ê milûxiyê çêbikin, em ê sîra biqelînin û milûxiyê bavêjin ser. Li gorî wê zeyt jê re divê. Ji ber milûxî gelkî zeyt jê re divê. Em ê niha binêrin ka goşt çawa bûye. Vaye goşt hazir e em ê niha dest pê bikin milûxiyê çêkin. Ji bo ku em milûxiyê çêbikin em ê sîra bibin û zeyt. Niha me zeyt gelek vala kir divê pêwîstiya me bi zeytin dijî çêbibê. Ji ber milûxî gelkî zeytê vedixwî. Em ê goşt bidin alî û milûxiyê dayîn. Me niha zeyt xist tê de, em ê sîra jî têk. Niha me zeyt û sîr danî ser xazê. Em ê niha kizbera jî pê re têxin. Kizber nêvî wan em ê bi sîra re biqelînin û nêvî jî em ê dawiyê de têkin. Niha hîna sîrê me xweşik nehatî qelandin. Divê em milûxiyê têkin ji ber milûxiyê gilk qelandin jê re divê. Heger xwişik neyê qelandin wa wek dimitê. Roj germ e divê em misaka bîn. Em ê xazê hûr bikin ji bo rehetiya xwe bistînê û qelandina wê baş bê qelandin. Hîna milûxiyê xweşik nehatî qelandin divê em lêmûn dizî jî têxin. Lêmûn dizî nahêlê wa milûxiyê bimitê. Li gorî milûxiya me kevçiyekî biçûçik ê çayê jê re divê lêmûn dizî. Temam heval noberiya milûxiyê xweşik tê qelandin divê em xwayê têkin. Bi xwe xayê me xistî goşta jî divê em hindik têxin milûxiyê. Aniha milûxiyê xweşik hat qelandin. Li gorî milûxiya me jê re du kas av dibê. Em ê niha avê têxin. Me hindekî jî gaz bilind bikin. Piştî me dî ava wê keliya em goşt davêjin. Derê hevalno niha me devê milûxiyê girt xaza wê hûr kir. Em ê dest bi çêkirina birinc bikin. Tasikek birinc e. Em ê têkin sêniyê de ji bo em birinc nerm bikin. Tasikek birincê li gorî wê tasik û nîvik av e, ava germ e. Ava niha birinc nerm bibe heta milûxiyê çê bibe. Kam carek din li milûxiyê binirin çawa bûye min veger. Milûxî hema hema hazir bûye em ê niha goşt têxin nav de. Belê hevalno kêmek maye milûxî hazir bibe şixulê deh deqa. Em ê niha dest pê bikin birinca xwe hazir bikin. Bi xwe birinc her hindek bi Tonekî çêdikê ez ê birincê bi şeîra çêkim. Belê hevalino niha em ê şeîra biqewirînin. Şeîra û zeyt em ê bibin. Li gorî birincê me şixulê kasik zeyt jê re divê. Hetanî şehîra biqelin divê em birincê xwe paqij bikin bişûn. Erê me nerm kirî bes em ê bişûn jî. Belê hevalino va me birinca xwe hazir kir me şuşt. Dedî me got birinc cur bi cur tê çêkirin hindek hene bi şeîra çêdikin hindek hene bê şeîra çêdikin. Ji xwe hindek hene naşûn jî. Yanî me birinca xwe hazir kir me şuşt. Em ê niha bînin ser şeîra. Ji xwe li vê derê me şeîra qeland û em ê birincê xwe bavêjin ser. Hindek kes şeîra diqelînin û avê vala ser dikin heta ava wê bikelê û ca birinc dikin îro. Ana hindek birinc biqelê û em ê avê têkin. Kam heta wê demê em li milûxiyê binerin ka çawa bû. Vaye milûxî hazir bûye me gotibû milûxî piştî hazir bû û em ê xazê bitefînin me gotibû em ê kizbera têkin em ê niha kizbera têkin. Vana milûxî hazir e em ê xazê bitefînin. Em ê devê wê bigirin heya birincê me ji çê bibe. Belê hevalino niha me birinc danîbû ser birincê me qeliya em ê avê têkin. Me gotibû tasikek birinc li gorî wê tasik û nîv em ê avê têkin. Em ê birincê xwe tev din. Û piştî me av xistê de em ê yek mecî têkin. Û kevçikê biçûçik xwê. Em ê devê wê bigirin, hindek xaz hûr bikin û bira bikin. Belê hevalino aniha milûxê cahiz bû, me xaz tefand. Îca em ê birinc Qala birinc bikin hinekî. Va me niha hazir kirî daniyê ser xazê hazir e. Şixulê rubik saetê jê re divê heta em xazê bitefînin ku birinca me cahiz bibe. Belê hevalino aniha birinca me li ser agir e. Em li bendê ne heta birinc hazir bibe. Em ê aniha ji bo ku em sînîka xwe bixemilînin em ê leymûna û îsota biqetihînin. Bi xwe di ber çêkirina milûxê re leymûn gilkî yanî pê re tê xwarin û yek jê hez dike. Îsot jî gelkî muhim e ji xwarina milûxiyê re ji ber îsot hindek herara wê heye milûxiyê jî bi tûjahî û tirşayî gelkî xweş dibe. Em ê niha li birinc binirin. Wayê hevalino birinc jî hazir bûye. Em ê niha xazê bitefînin, devê wê bigirin heya du deqa sê deqa em ê li bendê bin û xwarina me amade bû. Belê hevalino va xwarina me hazir bûye em ê niha xwarina xwe bînin û dagirin. Eva ya milûxî ye. Em ê birinc jî bînin. Kevçî bînin. Em ê hinekî birincê tev bidin. Belê hevalno em ê niha birinca xwe wek modelekî qubik çê bikin. Kibisînin. Tamam hevalino ew ne'ne'e em ê Vê birinca xwe bixemilînin û jî di ber xwarinê re gelkî xweş jî. Ne tenê ji bo xemlê ye. Em ê niha miloxiyê hazir kin. Wê jî dagirin. Kevçî bînin. Ayê piçûk ku miloxiyê ket em dikarin paqij jî bikin. Em ê niha miloxiya xwe bi Bi leymûna jî em dikarin bixemilînin, ew jî bi îsot û bi ne'ne'ê jî tê xemilandin. Belê hevalino va xwarina me hazir bû. Ji xwe xwarin hazir bûye. Yanî li gorî me, li gorî her yek û zewqa wê ye. Va xwarin amade bû. Afiyet û noşî can.